لە پارێزگەها دهۆک 48 پاڵاوگەهێن نەفتە هێنا دکەڤنا گوندێکا شل سنوورێ قەزا سێمەلێ کوونها 32 جوان پاڵاوگەها کار دەکەن و هەلگۆر بڕیارەکە ئیدارا پارێزگەها دهۆک بڕیارە داخستنەوان هاتێدانە و وەک نەڕازیبوونێک بەرامبەر vê biryarê xwedanên palaوگەها xirvebûneka nerazîbûnê encamdan. Em ê gazê derexîn, em ê banzînê derexîn, hekeno ke em nebîn dê litra banzînê işte 2-3 hema malî dadê em pêrê malî dadê işte 30,000 Zîka 25 sadê xelkê ku vê Kurdistanê xêrava palavgahê dijî. Xêrat gehîte xira. Ehtimalan 5-6 nefer vê gayê bes yêl kaşê ji bi lîstayeqa ehtimala 4,000 sayeqin. Ehtimala li Hevlêrê wisa pêşol ke Silêmaniyê wisa pêşol ket. قایمقامê qeza Sêmelê jî dibêjin ji bilî ku ev palaوگeh neyasayîne bine hokarê pîzbûna jîngehê jî. Derencamê ew raportê dijîngehî evê te rêveberiyê pewendîdar bû me bilindkin û rojane heftiyê carekê deneme û her sal dîv gila gazê wî xelkê wê li wê deverê ku ekcar bêhneka pîs neşin hest pêtken ji ber wê çendê dihî kombinek hate encamdan serokatiya berês parêzgarê Duhokê û bi rêveberiyê peywendîdar بۆ چەندێ jî ke li bere mavê 10 roja da molet wana bê dan. ئیدارا پارێزگەها دهۆک لەگەڵ چەند ڕێڤەبەریەن پەیوەندیدان نەه ڕۆژ مۆلەت داینە داکو ئەف پاڵاوگەها بێنە داخستن ji ber ku li gor gotina wan neyasayîne û hokarekê serkîne ji bo pîzbûna jîngeha dihok. Xwedanên palaوگەها jî dibêjin bi vê biryarê dê qeyrana sotemeniyê li dihok mezintir lêt û 10,000 xêzan bêkar mînin. Şerweqedir Kursa News Duhok.